Stanekê de derbas dibûn. Diviya biçine geşteka dirêj. Du ji beqan pêyên wan xişîn û di şaxeka bilind de kevtine xwar. Xweşbextane tayekê darê di rêka wan de bû, ewan xwe pê ve girt û bi helawîstî man. Çi rêk nebûn ku xwe rizgar bikin. Eger xwe bihavêne xwarê dê mirin. Çunkî cihekê gelek bilind bû û eger xwe bo serî bihavên nagehinê. Çunkî lêvo şaxê gelek yo bilind bû. Hevalên wan gotê, Xwe mandî nekin, bêguman hîn yên mirî ne. Her du beqan guhê xwe neda hevalên xwe û hewl dan bihêne der. Hevalên wan dubare gotê hîn neşên bihêne der. Xwe ji qesta mandî nekin, ev ca xwe ji evê azarê bînne der û xwe bihavêne xarê da zî bimirin û da ji evê azarê bihêne der. Yek ji beqan piştî bo demekî hewl day bi ser kevît û neşiyay xwe radestî bo çûna hevalên xwe kir û xwe havête xar û mir. Lê Beqadî guhê xwe neda hevalên xwe û bi berdewamî hewl dida xwe rizgar biket. Hevalên wê dubare gotê bes e xwe mondî neke, tu rizgar nabî, xwe hêşta azar nede, xwe bihavêje xwarê da bimirî û ji evê azarê rizgar bibî. Beqê guhê xwe neda hevalên xwe, belku wê hewlên xwe mukimtir kirin û tundtir kirin û bi berdewamî hewl dida xwe rizgar biket. Heta li dîmahiyê şiyoy bi ser kevît û bigehîte serê şaxê û xwe rizgar biket. Demê gehiştiye serî li dev hevalên.